Li ser xwepêşandan û bûyerên ku li Swêdeyê rû didin, niha jî me mêvandariya Birêz Welîd Hac Ebdulqadir nivîskarê Kurd kiriye. Birêz dema te baş be, spas ji bo amadebûna te. Bûyerên ku li Swêdeyê çêdibin çi nav lê tê kirin? Xwepêşandan in, raperîn e, çi ye li dijî rejîma Esed? Berî her tiştî êvar baş. Bi rastî di destpêka şoreşa Sûrî de eger eger nav sernav rast bê me danîbî ber çavê xwe weke ev kesên ku em dişopînin cureyên ku dihatin bikaranîn di bîra di bîra me de bû mumkin e kesên weke em bêjin heger durzî bin û an jî elewî meselen mentiqa sahil heta heger destên derveyî Sûrî neketibîne nav tevgera netewa Kurd jî li Sûriye de me digot ev kes yanî ev her sê pêkhatî mumkin e demekî baş bimînin heta ku bi xurtî têkilî rengê şoreşê rengê şoreşê wê xuya kirin û heta ku berê xwe bidinê de. Fe lê mixabin em meselen biryara Parçek ji hêlên kurdî ne di destê wa de bî. Em ê bihêlin îro ev ne babeta ku meselen an ne mijara te ye. Lê mijara ku îro herî gerim teban ya ku Swêde ye û an ev dengên ku îro li ber avê jî têne xuyakirin. Ya ya Swêde ya Swêde gelek caran mesela tiştin bi kar hatin kirin meselen ew lefke Têkil heviya neqeba hin eşairê wan, hin evên wa û muxaberatê eskerî û piştre heta ku giha roj bi roj meselen li hev hatin heta vê dema paşiyê. Vê dema paşî têkilî û pêwendiyê me bi rastî gelekî bi kesên ku yanî berî sê roja civatek li vê dê li Dubeyî ji Lîqa Sûrî re bî her du babet bi sereke û bi rastî rewşenbîrên giranbuhacê amade bûn. Cura Swêde mixabin nîzam xelkê Swêde nekariye heta weke îro feydê ji dersên ku li meydanê li Şamê ango mesela bêjin li Humsê ango li Hemayê yanî ew gotina mundesîn a ê ku têkiliyê xwepêşandinên sivîlî dikir yê ew wirde wirde serê xwe derdixine û kuştina wî şurtî û meselen dixwazin ku berî wê berî vê serhildana hinê. Belê. Birêz Birêz Welîd, eger em bala xwe bidin bûyerên ku rûdane, wêneyên Beşar el Esed hatin jihevxistin, hatin perçiqandin, wêneyên Hafiz el Esed, yanî pêşhateyên nû çêbûne. Ev bi tenê daxwazên wan xizmetguzarî ne yan banga tiştekî dî dikin? Tu zanî ez benê no dîsanê ez ê her du serhildanên ne ku Sûriyê de çêbin bi hev ve girê bidim. Bersiva li ser mentiqa Swêde wê re ser ya Latqiyê jî. A Latqiyê em pê zanin gelek caran meselen Tiştên çêdibîn ana mentiqa sahil hikûmetê 10 litrê dîzel an 10 tiştê ev ê didan wan ew dirawestandin. A Swêdeyê bi rastî em dibînin weke te gotî sirûdên meselan evên tiştên yê ku netewî yê ku têne ser mistewa Sûrî tevî bê tên gotin. Pirs ne ev e, pirsê gelo yanî Swêde û niho di vê xerbeta an tevliheviya ku li ser Cureya Sûrî tevî çi leşkerî bê, çi siyasî bê, çi heta tu bêjî duwelî, gelo wê dengê Swêde tu newê bikare tiştekî bike? Ez dikarim bi kurtiyekî gelekî ew ji te re bêjim. Nisbetî Swêde belkî xwîngermkirinek bê ji rengên aştiyê eger ku nîzam an ew mundesîn an ecîzê emnî nekarin ku berê wa jî bidin weke yê Der'ayê weke yê Şamê wan. Nisbetî Latqiyê jî em ji bîra nekin teban ez her duka bi hev ve girê dikim ji cudabûna wan ji mesela mezhebî îslamî yanî xasten sunne yanî îro durzî jî weke çawa me kurda meselen digot ka çawa sîqeta me bi muarada erebî bê an ev teweccuhatê erebî îro ew jî meselen ew sernavên ku pêş ya ku serkirdayetiya şoreşa Sûrî kirîn ya îslamiya tund ew didîtin meselen weke kafira elewî jî heta ku îro yanî bawerî nehiştine ji we ku îro weke danhevek neteweyî çêbê nisbetî ehlê Swêde jî û elewî jî. Wê destê wê taze di wecihê rejîmê de ranebin, ne ku rejîm bi xwe bikeve di biryara duwelî de di rastî ku ket di warê ketinê an tefkîr hat kirin û divê ev rejîm bê tebdîlkirin hingê wê her du li hilûlê wetanî bigerin. Belê. Birêz Welîd ev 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 bûyer ev em bêjin xwepêşandan liv û tevger çi ziyan çi bandor li rejîmê kiriye û eger berdewam bike wê çawa bandorê bike? Herbet wê bandora çawa ino ya yekemîn ya xelkê Swêde şikêmayî ve teva yanî çavê cîhanê tevî li ser e dizanin ku ew jî hîrakek medenî bî silmî bî. Netîce û meresatên fez û ev qem'a ku îro tê kirin an weke dibêjê nûjena cureyên ku rejîmê kirî di hundirê şoreşê de. Tewan bandora wê ya Swêde wê ne weke ya Latqiyê bê lê ew jî dîsanê girêdanek mesela ve yek parçe nema di xaka Sûrî de ku îro dengê xwe bilind nekin, dijî rejîmê nesekinin û daxwaza hilweşandina wê nekin. Lê bilmuqabil dîsa ji te re bêjim bedîlê wetanî hîn li ser misteweya Sûrî ew laşê ku bikare îhtîwaa van hêzên an van dengên wetanî li seraserê Sûrî bike ew hîn tênegihiştiye, ew hîn peyda nebûye. Yanî heta wekî îro ecza hebûna bedîle bikare ku qiyada meselen qiyadek wetanî ji ser ji civata wetanî ya Sûrî tevî re bike û weke bibe halet itmenan ji teva re wê tesîra wê nebe lê hêjî çekê Beşar Esed wê xurt bibe bi kar bê kirin. Baş e. Dawîn pirsyar birêz Welîd, hûn çi pêşbînî dikin li Swêdayê li beravên em bêjin Sûriyê wekû sahil tê binavkirin îro li Humsê hin liv û tevger çêbûbûn yanî çi tê pêşbînîkirin ev liv û tevger ji daxwazên xizmetguzariyê bibin serhildaneke nû bibin şoreşeke nû? Tu zanî di baweriya min de ya yekemîn em vegerin wek bi rastî nêrîna gelek rewşenbîr a. Em ne bi hewcê çek û ne bi hewcê sirûda û ne bi hewcê tiştekî ne em bi hewcê çandekî ne, seqafetekî ne. Ew seqafet fi'len kar bike ji bi elfebeyê nêrînekî netew sûrî bide, bîr û baweriyê peyda bike, ku baweriya kurd bi ereb bîne, filah bi misilman bîne, misilman dirzî bîne yanî seqafek wetenî, ev seqafa wetenî ne bi dirûre laşin hizbî jî tê de derkevin. Heta ku û ya ser Saîdê teban cemawerî ez dibêjim xelkê Sûriye yanî ku ev seqafet cizûrin jê re neyên peydakirin bi rastî mumkin e sed salê dî jî weke Herb-il Ehliyê li Amerîkiyê istimrar bike cureya Sûrî ti çareserê nebîne. Ser Saîdê Duwelî jî bi rastî xasan îro ev her du şerîhê ku heta talî ev nû hinkê ya Mentiqa Diroza weke dibêje Saet Keviyê de seriya mentiqa sahil jî gava dijî min bû. Heta biryara dewelî neyê standin û di dezgehên mîdye de û di meselen em bêjin qadatên serkirdayetiyên cîhanî nebêjin dema guhertina Beşar Esed hat hingê wî wextê lê no meselen em mîsalekî heger ez dirêj nekim yanî elewî îro oksîcîna wa, mazota wa, ava wa, her tiştê wa, meaşê wa 100,000 Kuştiye wa çêbîne. Heta ku bedîlek û muqabilî wê meselen nikarin ji dev rejîm bidin û wê çawa bi DAIŞ û Cebhet Nesra re bikin meselen. Ev hêzên muaredeyê Tirkiyê ku fe ev nuqta hene ez dîsanê bi kurtî ji te re bêjim seqafa wetenî û îradek duwelî eleqel ke teşîrê Nameye te gihişt birêz Welîd. Gelek spas ji bo birêz Welîd Hac Abdulqadir nivîskarê Kurd li ser beşdarbûna te spas.